Gava ku mirov dibêje Rouen berî her tiştî dîrok tê bîra mirov. Lewre yek ji kevîntirîn bajarên Fransî ye. Ev paytexta Normandiyayê bi avayên xwe ve bi meydan û kolanên xwe ve nîşana îhtîşameke dîrokê bi xwe ye. Bi qesr û qonaxên xwe bi xaniyên Normandiyayê ku bûne stîleke mîmariyê bi derên xwe yên bêhejmar ve Rouen weke bajarekî xeyalî ye. Yek ji avantajên wê yên mezin jî ew e ku nêzîkî Parîsê ye. Devera ku desthilatdarî lê hebe, şopa şaristaniyeke mezin jî bêguman dê lê hebe. Li vira kevîntirîn methem û restoranta Fransayê jî heye ku diçe sala 1345-an. Li vira zanîngeha Rowanê jî heye ku bi taybetî di zanistiyên civakî de gelekî navdar e, elhes jî di sosyolingwîstîkê de. Li vê zanîngehê mamosteyekî Kurd jî heye. Ji sala 1995 û vir veye ku ji 20 salan zêdetir e ku li vira xebat û lêkolînên akademîk dimeşîne. Rouen bajarekî dîrokî yê Fransayê ye. Li vira zanîngehek heye ku jê re dibêjin yek ji navdartirîn zanîngeha dwarê zimannasiya civakî de ku em tê re dibêjin sosyolingwîstîk. Li vira mamosteyekî Kurd heye. Salî Hakin ku bi xwe ji Batmanê ji Qozlixê ye, li vira nêzî 30 salan e ku xebat û lêkolînên xwe dike û li vira mamosteye li ber destpêkî gelek kes dijîn. Bîstekê din em ê bi Salî Hakin re vî mamosteyê Kurdiyê delal re li kolanê bajarê Rowanê bigerin û vî bajarê dîrokî di nava vê dekora fantastîk de em ê behsa kar û xebatên Kurderojiyê bikin. Salî Hakin di pencereya Kurdî de bîstekê din. Salî Hakin di eslê xwe de ji Batmanê ji Qozlixê ye. Piştî lîsansa ziman û wêjeya Fransî ya li zanîngeha Dicleyê li Bakur, bi bursa xwendina bilind ya hikûmeta Fransî ve hatiye Fransayê. Li vira li zanîngeha Rowanê sala 1995 doktoraya xwe dwarê zimannasiyê de wergirtiye. Mijara lêkolîna wî pirsgirêka binavkirina Kurdan ya li Tirkiyeyê bû. Ji wê salê ve ye ku Salî Hakin li Rowanê mamostetiyê dike û di sala 2014 de îcazeta profesoriyê jî wergirtiye. Me bi vî mamosteyê Kurd re di nava dekora bajarê wî yê dîrokî de sohbetek li ser jiyan û kar û xebatên wî kir. Berkek Salî tu bi xêr hatî bernama me. Merhaba. Tu karî ji me re behsa xebata xwe ya li zanîngeha Rowanê bikî. Va nêzîkî 18-19 sala ez li zanîngeha Rowanê mamoste me, doçent doktor. Di beşa zimannasiyê de kar dikim. 3 sala jî seroketiya beşê zimannasiyê dikim. Ev beşanê beşa zimannasiyê ye, ango vekolîna ziman bi metod û teoriyên zanistî. Ez li wê derkê dersên sosyolingwîstîk ya civak zimannasî, dersên pragmatîk, analîz û dîskur, dersên metodolojiya lêkolînê û dersekî jî kurmancî, zaravayê kurmancî didim. Ji xwe zanîngeha Rowanê dwarê sosyolingwîstîkê de li Fransayê gelekî navdar e, ne wisa? Rast e, rast e. Dibêjin sosyolingwîstîk bi renga Fransa li Rowanê dest pê kir bi digel mamosteyên Marselezî, Jean-Baptiste Marselezî, Bernard Gerdin, Louis Guépin, 1907 de. Li vê derê bi qasî ku em dizanin
خوندوانên Kurd jî hene ku xwendekarên Kurd jî tê li ber destê te dîplomayê dikin ku yek ji wan jî ez bixwebûm tê bîra te vê nav 10 sala bû. Tu dikarî piçekî ji me re behsa wan xebatan jî bikî hûn bi çi awayî lêkolînên ku di warê Kurdî de tên kirin bi rêve dibin. Yani kadraja wî بله سرزمانی کردی گلک لیکولین پیوستین و گلک کماسیانه لوما من حاولت کو خوندکاران لروان پرورده بکن و چند ساله تو پرو ارگین بونه دکتر گلک سرکفتی و خوندن خلاص کرد ایرو نزدیک 12 خوندکار مهنه پرانیوان ماستر دخوینن دو خوندکار جی تزا دکترای لسر زمان کردی آماده کن مجارين ليكولين ماشي قالك بالكيشن مثلا او هر دو خوندكارين دكتوراي سر يك جوان سر زاينده مجاري زاينده زمان كردي دخبته يادن خوندكار لسر پلان کرنا سیاست زمان لدیاسپورای و پلانی جی بالا خود پولیتیک لینگویستیک بالا خود ده خباتن سمینار کرمانجی کووا نزدیک 20 ساله 25 ساله لدیاسپورای لنفیه حول دادن کو زمان زراوی کرمانجی استانداردیزه بکن لکسیک و راسنویسی نیوان و اویاجی براستی دنیای ده کم نمونه مستهانه کو زمانک لدربه ولات خود استانداردیزه کردن. Armanca ve proje çiye? Yani xwazin çi bikin pê? Armanca ve proje ya herî giring dokümante kirina zimanê Kurdî. Ji ber zimanê Kurdî ve çend sala gelekî diguhora. Ji aliyek ve hêdî derfetên perwerdê derdikevin holê. Azbûnên امورن راگهاندن گلک زیاده دبن تلویزیون رادیو روزنامه çavkanî internetê serxetê evanan bandorekî pir xurt li ser ziman dikin û ziman jî bi vîya wê diguhore. Dî bi vê lêkolînê em dixwazin bipîvin ka ziman ber bi standardize bûnê ve diçe ya jî her sê her çar zarava nêzîkî hev dû dibin ya ji hev dûr dibin ya jî her zarava hêdî standardize dibe. Yek armanca herî giring ew e yani rewşa îroyî zimanê Kurdî em dokümante bikin. Yerdin daneyan pêşkeşî lêkolîneran bikin ji ber armanca duyêmîn ew e ku em website tek amade bikin û hemû daneyên berhev kiriye lê bar bikin û kesê ku dixwaze ser zimanê Kurdî lêkolîn bike binêre mesela li Duhokê çawa dibêjin nav. Weke korpuseke zimannasiyê ne wisa? Belê korpusek. Gelekî balkêşe. û armanca sêyemîn ew e ku nexşeyekî zeraveyan û lehçeyan em derxin holê. Mamoste ez bi xwe dizanim ku xebata te ya doktora ya lêkolîna te ya sereke di warê binavkirina Kurdan de bû. Li Tirkiyeyê Kurd çawa tên binavkirin. Gelo ji bo çi Türkan hemû nav li Kurda kirin her ti ji wan re gotin rojhilatî, gotin Tirkên Çiyayî, gotin kesên ku teriya wan heye lê tu carî ji wan re negotin Kurd. Tu karî piçekî ji bo me wa şîrove bike gelo sebeb çi ye? Sebeba veya bingehê wê yê siyasî îdeolojîk çi ye ku mirov ji milletekî re her pêvê bêje lê mirov navî wî milletî lê neke. Yani binavkirin ji bo çi ew xasî mühîm e? Rasta min tezaxuyê doktorayê sala 1995 de parast. Duê demê de peyvên Kurd û Kurdistan qedexe bû da haftina siyasiya û zanistiya Tirk û Tirkan de. Çima min servê mijarê tezaxwe parast ji ber ku hem ji alî zimannasiyê ve babetekî balkêş bû. Çawa mirov pasê tiştekî bike bêyî ku mirov navê wî bikar bîne. Aliyê din nav di heman demê de nasname ye. Navê tiştek e. Loma dema ku dewleta Tirk hate damizrandin 1923 de yek ji biryarên êgirîn ku standin di 1924 de peyvên Kurd û Kurdistan qedexe kirin. Welatek bênav gelek bênav باور کردن که دما کو ناوی کرد و کردستان جوهری راکن تی کردی بوی آوی جوهری رابن. لی تکوشینا کردان برخودان آوان و ریل بروی
wendabûna peyvên Kurd û Kurdistan girt nav gelek giring e û divên Kurd her tim navê xwe bikarbînin, yani Kurd û Kurdistan, welatê me Kurd e, Kurdistan e û em jî Kurd in. Salih Akın her wiha endamekî bi rêveberiya Enstitûya Kurdiyê jî. Me di nava sohbeta xwe de mijar anî sergiringiya Enstitûya Kurdî ya Parîsê û bursên wê yên xwendina bilind jî ku gelek kes miraq dikin. مامۆستا ئەم دەزانم کە تو لە ئەنستیتویەژی di heyeta birêveberiyê de ye û her wiha tu komîsyona bursên xwendina bilind jî de ye. Tu dikarî piçekî ji me re behsa xebatên enstitûyê bikî? Enstitû ya Kurdî wek tê zanîn 1983 de hat damezandin. Wê demê gel Yılmaz Güney, Doktor Kenda Nezan, İsmail Şerivanlî, gelek ronakbîr û siyasetmedarên Kurd hebûn. Enstitû wek seferatxaneya Kurdistanê li Fransayê bû û heta li Ewropayê. Misyoneke wê pir giran hebû. Rast misyonekî pir giran û misyonekî herî girîng ku rewşa Kurdistanê bi raya giştî Ewropayê bidin danasin û her wiha pêşdarî muhafezekirina ziman û çanda Kurdî bibe. Piraniya van vegeriyana Kurdistanê, Bakur, Başûr û Rojhilat jî û çendê hinek ji wan jî li Fransayê û li welatê din ên Ewropayê di unîversîteyan de di navendê lêkolînê de wek mamoste wek lêkolîner dixebitin û bi rastî jî piştgiriyek gelekî xurt hem ji bo lêkolînên hem ji bo ziman û hem jî ji bo zimanê ji bo çanda Kurdî hatiye kirin bi rêya van bursan de. Gelo ew her çend em ji vê derê bixwazin bi mamoste û dezgehên welêt re peywendiyê dînin jî piçekî pirsgirêk di finansmanê de asê dibe. Gelo ne baştir e ku Kurd ji îmkanên xwe bütçeyekê ji bo vî karî veqetînin da ku bibliotekeke Kurdî, pirtûkxaneyeke Kurdî ya zanistî ava bikin û karibin bernameyeke pêşbirina xebatên akademîk li welêt û yan jî navbera welêt û Ewropayê de bi hev re çê bikin. Bi rastî nebûna pirtûkxaneyekî neteweyî û zanistî kêmasiyekî mezin e ji bo hemû Kurdan. Ev ye proje me çend car pêşniyarê Hikûmeta Kurdistanê kir. Me hêviyê hokut nekiriye, em hêvî dikin ku ev proje ser bikeve ji ber gelek dewletek bê pirtûkxaneyek neteweyî ev ya ne xwedî bîr û baweriyê ye. Loma em çend cara em vê proje pêşniyar dikin. Li alî din mesela Hikûmeta Kurdistanê ve 4-5 sala bernameyek şandina xwendekaran bo Ewropa û bo welatên wek Hindistan û wek Mısır bursiyara dişeyne ev ya pengavekî gelek Fransayê jî hene. li Fransayê jî hene pengavekî gelek girîn çar xwendekarên vê bernamê li cemin dixwînin. Salih Akın di nava mala xwe de jî nimûneyeke wiha nîşanî me dide ku mirov dikare bêguman weke mînakeke baş ya perwerdehiya zimanê Kurdî nîşan bide. Zarokên wî Ronas û Îlona û Zelal ku ji dêyeka macarî ne bi Kurdiyeke wiha dipeyivin ku tu dibêjî qey li welêt mezin bûne. Mamoste Salih Akın ji me re behs kir bê çima zimanî zarokan girîng e û ew çawa bi ser ketiye. Mamoste ez dixwazim ser pirsan nasnameyê û têkîliyê ya bi zimanî jenavê te bipirsim. Ji bo çi Kurd divê li zimanê xwe bi xwedî derkevin? Yani 100 sala vir ve ji nûşka ve hemû siyaseta Kurdî bi taybetî jî li Bakur îro ser zimên rawestiyaye. Çima ziman ew xasî mühîm e? Ma mirov nikare milletek bilê bi zimanekî de jî bipeyve. Çima? Ziman nasnameyê gelek e. Ev filozofên Almanî wekî Humboldt wekî Wittgenstein gelekî lêkolînan kirin.
و دبیجن دیگیجن وی انجام کو زمان عینه کی گلکی ولاتکیه gelek tiştene mesela zmanê Kurdî de bi şîweyek têgotin lê Tirkiyeyê de ya zmanekî din naygotin. Ev ya tê wî vateyê ku ev ziman rastiyê bi awayekî cuha dabeş dike. Li gorî çand, li gorî bîr û baweriyê Kurda û gelê din ji bo wî ziman di nasnameyê gelekî de ciyekî pir taybet digire û ji bo vê giringiya ziman jî divê gel her tim li zimanê xwe xwedî derkevin, bipeyivin û veguhîzin nifşên yêdin. Mamoste em dizanin ku her çend li welêt xetereyek ser zimanê Kurdî û kararîna wê hebe jî em dizanin ku kesên ku li Ewropayê dijîn piçekî wek ji wan bêtir bi ser zimanê Kurdî ve nexema zimanê Kurdî dixwin. Mesela nava malbata te de em dizanin zarokê te bi sê zimana dizanin. Tu weke kesekî Kurd ku li vê derê dijî li Ewropayê li dervê welêt dijî çawa tu serket û te Kurdî fêrî zarokê xwe kir? Belkî li derveyê welat mirov zêdetir qedr û qîmeta zimanê xwe dizana. Loma jî dema zarokê me pêşî Ronas çêbû 2001 de mesela me wî qeydê zarokxaneyê kir ev kireç dibêjin. Li wê danûstandin bi doktorek dema ku me qeyd dike me hebû dît. Doktor dît ku navê me Biyaniye xanima min ji Macaristanê ye. Go un zarokê xwe re kîja ziman peyvin? Min got rast ez Kurdî diaxivim pê re xanima min jî macarî. Doktor got pir baş e. Me bi xwe Ne Kurd ew ne Macar ne Kurd e jî doktorekî Fransî ye. Em xwe jî pişek şaş bûn ji ber heta niha siyaseta Fransa ew e ku xelkên koçber û penaber zimanê Fransî berê her tiştê bin û zimanê xwe dayîkê zimanê hîne bin. Ev ya kuwetekî bîr û baweriyê me piştrast kir û ji wê wextê vir ve jî em her tim bi zarokê xwe re zimanê Kurdî daxivim û xanima min jî macarî û ev her sê zarokê me jî her du zimanan gelekî baş fêr bûn. Yani mirov dikare bi servekevna tenê rêya wê ew e mirov heger li nava mala xwe de bi zarokê xwe re bi Kurdî bipeyve zarok fêrî Kurdî dibe ne wisa? Belê şwan tekoşînekî rojane ye lê ne hewçend jî zehmet e. Yani dema ku mirov her tim wek biryar wek prensîp her tim bi zarokê xwe re bi Kurdî biaxife ev ya mimkin e. û normal e cana zarok bala wan diçe ser zimanê serdest ji ber li Fransayê diçin dibistanê hevalê wan Fransî hene cana peyvên Fransî bikartînin ev ya normal e lê ez her tim min tu car bi wana Fransî naxiftiye. Ji alê din mesela gelek çîrok ji wan dixwînim. Her şev em çîrok dixwînin. Filmên Kurdî, filmên kartonî nîşanê wan didin. Em çiqa derfetê me hebe em ji diçin Kurdistanê dixwazim ku li wê derkê jî bibînin ka zimanê Kurdî di rastiyê jiyanê. Wan jî bi zimên û axîra hebe ne Rast e belê şwan. Lê mamoste bibûre weke sosyolingwîstekî weke pisporekî qada civaknasiyê jî em karin bibêjin tu ez dizanim ku tê bîra min heger ez neşaşim tu rast bike di sala 2004-2005 de li ser veguhestina zimanî ya ber bi nifşên nû ve di nava penaberên Fransayê de tuxebitî bû. Gelo Kurdên ku li Fransayê dijîn zimanê xwe weke ku em lê difikirin derbasê nifşên nû dikin yana? Ev 2005-2006 de ev lêkolînek me wisa hebû bi hevkariya Üniversiteyê Bordoyê de. Duê de me nêzîkî 4-5 navçeyan anketa çêkiribû Parîs bû, Strasbourg, Bordo, Normandiya. Encamên wê barkêş bûn ji ber me didît ku di navcivata Kurdên Fransayê de veguhestin heye. û Kurd zimanê xwe xwedî derdikevin. Ji ber ziman wek perçeyek dastanê xwe dibînin ew me her tevîn jî gelvan çêkiribû. Lê ji ber kêmasiya dibistanan û tunebûna perwerdeyên di dibistanan de û komeleyan de û her wiha ji ber hinek rêxistinên ku di çalakiyên xwe de tenê zimanê Tirkî bikartînin. Ev ya dibe xeterek ku di demek nêzik de ev veguhestin raweste û zêdetir ya zimanê Fransî bikarbîn ya ji zimanê Tirkî. Qutbûyîne Xud belê ço.
sala va 25 sale te ku tu Fransayı tu êdî xweke penaberekî dibînî, xweke sürgüniyekî dibînî, xweke derketiyekî dibînî. Tu çi navî çi pênaseyê karil xwe bikî? Weke tu pisporê bi navkirinê em çi navî xwe bikin? براستی سرتم خوکی کردک ده حسابم هر چی هم و 25-26 سال فرانسه دژیم جی بگوانم هینه فرانسی بونه هینه چندوان بونه گلکی حواله من فرانسی هنه حواله من کردی هنه فرانسه لی هر تم از خوک کرد ده حسابم. Gava ku tu ji derve welê dinarî ew kesên ku hatine vê derê tim xewnek wan heye ew xewnak em tim behs dikin tu bawer dikî ku rojekê welatekî me jî çê bibe? او هیویک هیا و به هیویجی جیان تن هیا هیوید کن کو روزک ولاتک کرداجی ولات ما هیا لدولت امتنا فرزگرک اوه ولات ما ببا دولت وبكبا وكيل بيجن كونسرا نتوايا هيفيا ما هي ام جبويجي تشي دستمتي ام تكن اصلا ديفيرو شر جلاتان افين ده كان دبينو كو مثلا وحشت وبربريه جي لهاتيه بنافكرن بنافان دو سالين داوي ده جهف كتنا سوري وفردوي ده هرين بيچك تبل هفكر قالوا رولا كنوج كردار شي ده بد نافا ده چه دبینی؟ بگمان ایرو توجار وکی ایرو در فچنه و یکو فکر دولت کردی لدنیای و لکرداجی بدن قبول کردن. جبر برای بیرامتی از خونده کارمون مدگو چما کردستان دولت کردی نکار آوابه گوتن دم دولت کی کردی آوابه دوی همون نقشه dünyayı jnûve çekirin ev nexşeyên kitaban de di ansiklopediyan de jnûve bên çapkirin loma eviya derfetekî aborî pir giran e û loma jî tê Kurdistan tu car neavekirin. Lê bi vê rewşa dawî ya rojhilatina vê de me dît ku Kurda şerekî wiha dar xist ku ev mêraniya wan, ev mêrxasiya wan heta ne tenê gavan dibêjin mêranî em wek pejoratîv nabêjin jin û mêrê me mesela tev li şer bûn û şerekî wiha darxistin ku dünyaya hemû dît bê Kurd çawa dikarin ew nirxên ku Ewropî pê dijîn li rojhilata navîn biparêzin. Gelo Kurd dikarin bibin ji bo ew mirovahiya nû ku bi nirxên hevpara va dibin dikarin bibin sembola parastina wan nirxan wê keleha mirovahiyê. Ez bawer dikim niha jî ez meqaleyek nivîsim ev ser Kobanê ser navê vî bajarê çawa di çapemeniyê Fransiyê de hatiye bikaranîn kîja sembol lê hatiye barkirin sembola demokrasiyê sembola sekülerizmê sembola şoreşgeriyê tekoşîna hemberê kevneperestiyê îro bi rastî jî di rayê giştiya dinyayê de Kurd bûna xwedî sempatiyekî gelek xurt gelek mezin û Kurd wekê gelekî herî nêzîktirin bo bîrûbaweriyên Avropa tên hesêb kirin. Ev çawanberê jî got ev bîrûbawerî heye, ev sempatî heye, ev meşrutiyet heye ku Kurd ve 35 milyonan nexwedî dewletek nexwedî statûyekî navnetewî ne lê divê em ji vê rewşê zû îstîfade bikin. Ji ber konjonktûr jeopolitîk zû digorin. Divê rastî mesela îro ew serxwebûna Kurdistanê û referandum ji bo serxwebûna Kurdistanê li başûr di rojevê de ye. Mesela em hêvî dikin ku sala 2016 bibe sala serxwebûna Kurdistanê. Li wê derkê dewletek bê damezrandin ev ya hêvîtî bide Kurdên Bakur, Kurdên Rojava, Kurdên Rojava. Loma divê hemû Kurd Kurdên Bakur bin, Rojava bin, Rojalat bin, piştgirî bidin vê pevvajoya serxwebûna Kurdistanê. Gelek gelek spas. Mesalê hakin li bajarê Flobert û Mopasan hişt û em çûn. Rêyeke dirêj ji Fransayê heta Kurdistanê lê her bi hezkirin û bêriyê ve hatiye dagirtin. Ma romaneke Flobert têra ravekirina vê bêriyê dike? Gava ku mesela hakin li Rûwanê hişt û mexatir jê xwest,
هێڤیا me piçekî birîntir bû. Lewre me fam kir ku li xerîbî û dûriyê be jî mirov dikare di nava xewna xwe de û li pey wê xewna mezin bijî.